یا گرنگە ڕسمە سیاساتên ku babetên kelturî tanzîm dikin û rêk dixin bikin. Ev rû di panelê de me behsa wê çendê kir ka aya em çawa dişeyn bi giştî keltur û bi taybetî art û sînemayê bexînet stratejiyeka dirêjxayan de bexînet stratejiyekê de ku piştîvaniyeka yasayî hebîtin û resma siyasetên van cûre pêdiviyên serdemiyanek taybet ku ev pêdiviya kelturî pêdiviyeka girêdayî dewletê jî pêdiviyeka dewlet neteweyê û pêdiviyeka neteweyî jî ji ber wê me paneleka baş derbas kir gel hevalan û em pêşniyar jî ji panelê bi xweşhalî ve derçûn û melbere ku bi zîtirîn dem kar li ser praktîzekirina wan pêşniyarên panelê bê. Zortir ew îşe îşî êreya şwênekani weke sînemakaran û xelkî ke lobî bû sînema dikin bi giştî. Ew îşe zortir ditwanî li layan ewan ewa pêşniyaz bikirêt û ew pêşniyaza bew pêyî ke ewan dikin bew pêyî ke ewan xweyan denasênin debe wekû draftekî yan proje û reşnûsekî yasayî bişte parlaman. Ew kat ditwanîn lobî bû ew bikin ke wekû yasa tê per bibît.